Li hin taxên bajarê Hesekê ji ber kêm xizmetguzarî êdî gazincên xelkê derdikevin pêş ku yek ji van jî taxa Salihê ya bajar e ku weke wêneyê li pişt me jî hûn dibînin karîzên avê yên ku heyîn ango kombûna avê ya li cihan û bêhna wê ya ku derdikeve xelkê bêzar dike. Xelk daxwaza çareseriyê û şaredarî jî li gorî xwe çareseriyê pêşniyar dike. Nûçeganê me Mihemed Badirî û hevalê me yên qemerevan Mehmûd Îsa û Ebdulbaqî El Rawî çûn cihê bûyerê lêkolîn kirin û careke din jî em vê pirsê bikin, gelo rewş bi vî awayî be çareserî wê di çi de be? Ev taxa Salihiyê ya bajarê Hesekê ye. Di heman demê de yek ji taxên sereke ya bajêr e. Ev jî riya sereke ya di navbera çarxereya Salihiyê û Elxezel de ye. Dîmenên hûn dibînin pêwistî bi gotinê nahêle. Rastî xuya ye. Kamîre her tiştî dibîne. Pêwîstî tune ye ku em biaxivin. Lê em ê ya xwe bêjin. Rewşa me ne baş e. Tu dibê qey riya Xezel ne ji kantona Hesekê ye. Em her tiştê xwe didin, lê pirsgirêkên me çareser nabin. Ne hewce em biştexilin yanî ji ewilî bes mucerred dibe ji vistan serf seh. Ez bi rastî ez dixwazim vê ji te nas bikim. Ev zû dua ye çawa ye? Çi xwende? Ez ê kevn di şari'ê de me. Temam temam. Ev şari' û ew şari'. Temam. Tu hilûl jê nehat dîtin. Wê bên pênc deqa, deh deqa, ribek saet wilo bagirê xwe lêxin, treksa xwe lêxin wê bimeşin. Tamam. Niha beledî li te godar e, ew jî ew jî li cem me ne. Tu ji wan re dibê çi? Em ji wan re tişkî naxwe, em dixwazin bes mer umûrê me hel bike. Nexweşî heye, heşey serf sehî, karîzê, leşmaniye çêbûye. Zarok dikevin nav vê pirkê de, nav vê genî de. Pîrek, do pêr pîrekek ket nav vê pirkê de ya. Û em nikarin bişixulin ji xwe li menzera me û şiklê me bine ya. Em em tên mehelê, em êvarê derên em giş pirrik û necaset in yanî. Fam em tişkî naxwe em dixwazin ev beledî vê mewdûê me hel bike çareser bike. Ev beşekî biçûk ji nerîn û daxwazên şêniyên vê taxê bûn. Dibêjin rê û kolanên nava taxa me ji aliyê xizmetê ve hatiye jibîrkirin. Ji bo naskirin û çareserkirina vê pirsgirêkê me jî serî li Şaredariya Gel a bajarê Hesekê da. Rêveberên şaredariyê jî dibêjin. Xetmandina rêgaran û nepaqijiya vê taxê ne tenê li ser milê şaredariyê dikeve, divê şêniyên taxê jî bi wan re bibin alîkar. Wek hevalê min ê serfsehê jî got, yanî giştik mehelatê mîkanîk in, çoba xwe giştikî wilo hema hemecî davêjin. Ew jî yanî alîkariyê bi rastî nakin. Aneka va em jî derketin Me alaka vayê me jî bi çavê xwe dît bê çi sedemê wê çi ne. Wayê hevalê min yê serfsehî jî bi rastî texsîr nake yanî her çendakî derdikeve tezîlata wê dîsî derkevin tezîlata û em ê jî qismê xwe nê yê paqijiyê rexmen mala yanî ê me nî paqijiyê gi ser paqijiyê disekinin mala wî jî va taxê de ye. Soza şaredariyê jî ev e ku ji sibê de têkeve nava liv û tevgerê tevî ku dibêjin her her çend rojan jî em derdikevin lê dibêje car caran xelk jî me re ne alîkar in. Daxwaza wan ji xelkê re ku bi wan re alîkar bin, xelk jî daxwaza wan ji şaredariyê ku ew jî bi erkê xwe li hemberî me rabin.